Roj baş ji we hemûa re û ji her kesî re yê li me dimeyzênin nameyzênê roja we bixêr. Ez ê îro nanê ji kevajo re çêkim nanekî ez dixwazim ji keva çêkim û hinekî pisîr bikim. Carê me li welêt nanê pisîr çêdikir. Ev xwarineke me ye gelekî bi qîmet e dîsa. Xwarina me kurda ye. Û îro jî bi Xwedê ji ber ku berf e û tam jî wextê nanê şikeva ye. Ji ber lo min xwest ez çêkim ama dixwazim pêşî bêjim me heftiya çûyî xwarin çê nekir ji bo na ku me vîdeoya xwe ku me xwe bi we da naskirin me çêkir. Û bi rastî hingî mesajê xweş min re hatin Xwedê Teala ji we tev de razî bê û Xwedê gelekî kêfa min hat. Û geleka jî yas kir ku em dixwazin tu hê jî tişt nedî bêjê. Rast e wela em gelek tişt negotin. Ema îşellah bi izna Xwedê em piçikî dî mezin bibin em karin hê jî vîdeoke dîye dî çêkin ji wê ne. Û de ka vê cez wer me nanê xwe yî şikeve ez ê hevî pêşî stirhim. Ez ê pakêtek û nîv ard çêkim. Yek û nîv. Yê bixwazê kalê gelekî jî çêkê. Ema min xwest ez îro yek û nîvê çêkim. Û hevî tirşê min hinek heye ez ê hevî tirş ximê de. Û hewa qedeheke min e çaya bi çûçik û lo heme bêje tişi zeyt e. Û ez ê xwê ximê. Tiştkî dînî ne. Erê bi Xwedê kas pêşî ez ê hinek hevî tirş ne hemoyî. Ber ku nanê şikeva normal welêt me hevî tirş nedixistiyê. Ema ji ber ku bi rastî li va de wilo Ard piçikî niza çilo ye ji ber wilo min xwest ku ez piçekî hevî tirş biximê de heme nîvî nîvî ji pakêtê ji pakêtek û nîv ard re û ez ê xwê ximê û çar qedih ava min e germ hene. Pêşî çar qedeh xistnê ka zimeyzên mê çiqasî vexwê. Ez ê niha hinekî ximê. Tamam ava xwe hevî tirşê xwe wilo çikî helandin. Ez ê vêca ardê xwe berdimê. Bismillah. Îro li cem me maşallah berf e. Ev sê çar roja em di xaniya de ne. Xwedê ev sê çar roja ez piçikî ez jî nerehet im. Ema dîsa ji bona xatirê we min xwest ku ez îro nanê şikeva çêkim. Û ji ber ku niha tam Xwedê sîr derman e. Hema min xwest ku Ez nanê sîrê jî ji we re çêkim. Carê me li welêt gelekî çêdikir, bi rastî xwarineke gelekî xweş û bi qîmet e. Ez ê vêca zeyta xwe berdimê. Tam pakêtek û nîv çêkir weke min gotî. Ez ê niha heme weka şixulê 20 deqekê hêlim. La heme piçikî ne hewceyî tirşî bê lê heme heme weke 20 deqa hevîr xwe berdê qenca. So, ich lasse 20 Minuten, bis die Teig aufgeht. Und dann machen wir. Hevîrên gelekî xweş çêbû. Tamam. De havê cezê hêlim ava miş çar qediha ya hema weke ne nîv qediha timam jî me. Ji çar qediha. Ha weke min gotî ha yek ji vê jî hema bêja ne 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 tişibû. Min zeyt jî xistiyê û ha ber hevîrê me weke min gotî şixulê 20 deqa hema piçikê zên ha piçik naylon jî bi ser çika hevîrê xwe deynim û hema ber piçikî wilo 20 deqa xwe berdê û em ê de dest bi nanê xwe kin. Temam hevîrê me 20 deqa xwe berda. Wek em gotî ne hewceyî tirş bibê. Ema hem em got piçkî ber xwe berdê. Çiqa hevîr xwe berdê xweş e. Çêtir xweşik dibe bê. Kam ev der paqij kirine. Hewa hevîrê xwe derx. Bînin hevîrê min çiqa xweş çêbû. Tamam devê cazê xime girêk. Meha Halo. Ha ez ê dîsa ser vê dê deynim. Me ji xwe re dive bêhingî hevîr xweş çêbûwa. Bînin. Artık her kes va beroşê pîtza nas dike. Ez ê duê de çêkim. Xwedê ji ber ku sêlam nîne ez ê di vê beroşa pîtza de çêkim û wî dewnê niha bînin. Ez ê biyê tenik jî. Carê nanê şikeva tenûra de çêdikirin. Carê digo nanê nanê şikeva, nanê sêlê. Gelek şikilê wî hebû. Ha ha bas. Ne hewceyim tenik tirkin. Tamam de kamê sêla xwe vêca şixulênin. Ji xwe vekin yanî dabisin cirê pêşî. Tamam. Min rûn nexistiye binê beroşa xwe de. Yanî teyî divê bê rûn bê. Kein Öl Erê in die kein. Pfanne. Ihr könnt das Brot natürlich auch in einer normalen Pfanne machen. Ist jetzt nicht so schlimm. Tamam bere ev nanê me pêşî çêbibê. Tavik tê çavê te. Tavik maşallah derketiye. Zê qulbên nanê xwe. Hûn dibînin sêlê de jî gelekî xweş çêdibê di vê beroşê de jî. Weke sêlê çêdibê. Geş nekin beroşa xwe. Mesela min ser sêyê hiştiye. Xweşik dilê xwe çêdikê ser siyê. Hûn bînin hevîr ji xwe re divebê hingî xweş çêbûwe. Çi hevîr bê çi qan ho weke deh 15 deqa bihêlê xweşiktir divebê. Nanê xwe jî me zên heta wilo heme zime. Yê piçikî dî bila çêbibê. Divê hevîrê vî nanê şikeva carê ne hişk bê. Vê piçikî nerm bê. Xweşiktir dibe bê. Ez ê nanekî bi dûa biyax jî çêkim. Ez ê bi rûn çêkim, nanê bi rûn. Deqekî. Deqekî ez pêşî nanê xwe meyzênim. Hêde deqekî. Seneyaxa min hişke min ji bîr kiribû ez derxim ji bûzdolabî. Divê ev rûn piçikî nerm bê. Yanî min ho ji bûzdolabî derxê berî du saet sê saeta. Bi lapik çênabê divê ez lapik ji destê xwe kim. Halo. Hûn bînin. Tabî nanê pêşî ye daîm yê pêşî piçikî wilo wilo piçikî ne xweş çêdibê. Û min lepik ji destê xwe kir ji ber ku bi rûn nedivebû. Min rûn ser girka hevîrê xwe kir. Hazên ha pê vekim. Ha halo. Û ez ê dîsa lê qulbênim. Ha halo bi rûn. Wên ha vebê vêca. Hazê piçikî hêlim weke dih 15 deqa heta piçikî xwe ber tê. Ez ê yeke xwe dî çêkim heta wilo. Tamam. Tamam. Tiştek nabî. Alo. Tamam. Zê qulbênim. Aso ha halo piçik rûn jî lêkin hê nermtir û xweştir çêdibî. Ha halo piçikî rûn. Li va jî kir piçikek halo. Bê çiqa xweş çêdibî. Motinek xwar. Ew giloka min e bi yağ bû, min yağ nekiribû navayê de. Ez ê wê jî vekim. Ha meyzên, nanê me hemû halo çêbûn, heyar çêbûn. Ev umût hinek vekirine yê biçûçik in. Ev ew nanê bi yağ a, yê ku min yağ kiribû nav de. Hûn dibînin ev çiqa xweş çêbû. Bi rastî ev ê bi yağ gelekî xweş ye. Min ji ber ku min xwest ez îro nanê şikeva çêkim ji ber wilo min heme halo çênekirin. Min tenê xwest ez yekî dua şanî wedim. Hûn dibînin çiqa xweşik çêbû. Ev hevî ev ev ma xilas ya dîd. Aso em nanê xwe min ez ê di nane xwe hûr kim manem gozê nanê sîrê çêkim. Û min sê çar serî sîrî xwe jî me hûr kirin bi xwê û dihêkê min jî hene û ez ê niha şanî we dim ka ez ê çilo çêkim. Hem kevçikî rûnî qenc xiste meqlika xwe de. Ne zeyt ama rûn. Rûnêm sor bibe pêşî. Ez ê hêkê xwe vêce şikênim. Hûn zanin nanê sîrkirî min ho hêk dixistinê de. Yanî wilo tê bîra min weke ku diya min çêdikir ez ê ya xwe çêkim. Belkî hineke dî bi şikil nedî çêdikin ez nizanim. Ema me hêk dikirine nanê sîrê de. Umût serê xwe dihejênê dibê na û ber ku hêka nake. Yadê min xwest ez weke diya xwe çêkim. Ha hêka xwe halo çikî hûr bikin. Sîra xwe zêximê. Sîr. Û hinek çikek xweyî dî jî. Tamam. Û levxin gelekî xweşik ha li hûr bikin hêka xwe. Ez ê hinek pûl bîbera sohr jî lêkim. Tamam. Hûn bînin. Tamam. Li kavê ciha me weke qedehek av jî ez ê berdimê. Tamam. Hûn bînin. Aha ber kelek werî ez ê vê cemirînim. Ez ê vê bêje berdime ser nanê xwe. Leka. Xwedê ha me li welêt eynî halo çêkir. Ema weke min gotî yanî hineka dî bi şikl nedî çêkin ez nizanim. Ema ya me me bi xwe bi vî şiklî çêkir. Ha halo. Ez ê niha xwe me tepsikê de jî û ha halo. Heyat çê. Ev niha ev ev îlac e ha ev xwarin. Ka Famîlyê Uras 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 sewadiyê me ye jî normal ema Hineke aîleke li me jî di meyzênê sewadiyê wa jî ûraza. Wê gotibû xwarineka kurmancî çêka ez dixwazim şanî zilamê xwe dim. Aha va xwarina kurmancî ya bi rastî ev xwarineke me ye gelekî bi qîmet e. Û min xwest ez îro çêkim ji me re û hewa te jî dît. Te gotibû xwarineke hesaniye kurda çêka. Ev jî hesaniye em hevîr stiriha û çêkir belkî. Erê û hewa me xwarina xwe halo çêkir ez ê niha xime tepsikê de jî û şanî we dim. Me îro nanê sîrê ji we re çêkir, me nanê şikeva çêkir û wî de me nanê sîrê jî ji we re çêkir û hûn jî çêkin. Bi Xwedê di vê sêla pîtza de gelekî xweş çêbû û mesela ha ev nanê biyax bû, yê biyax jî gelekî xweş çêdibin. Ema min yê şikeva çêkir ji ber ku min xwest ez nanê sîrê çêkim. Ji ber lo min yê şikeva çêkir û me jî bêriyê kiribû bi Xwedê û tam niha wextê wî bû ji ber ku sar e tiştê halo bi rastî ku min honê bi xwe çêkê xweş e li malê. Û dîsa jî gelek spas ji bo nawa mesajê we yê xweş û Xwedê we gelekî destek da me. Xwedê ji we razî bê û dîsa jî hîviya hîviyê ji we dikin ku hûn hê jî bibine abonent û vîdeoyê me like bikin û efiyet bê ji we re û heta careke dî bi xatirê we emanetê Xwedê bin.